Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. أما بعد gelek seyda û melayên bi rûmet, gelek feqên ku di riya Xwedê de tehsîla ilmê dikin û aşiqê xwendin û zanînê, gelek birayên misilman îro ez dixwazim meseleyek ji meselên fiqha îslamî mijarek ji mijarên giringên fiqha îslamî digel hewe şîrove bikîn û behs bikîn û înşeallah bidîn fêmkirin. Bi rastî min bi xwe jî hazirî holê ya min ku ez kedek bi vî awayî bikim tu haziriyê min tune bî. Wextê ez xaneneşîn bîm ji berî niho 9-10 sala ez hatim rûniştim min got gelo ez ê çi bikim? Yani wek her kes dibêjin însanê xaneneşîn ew însan bêhna we teng dibit, zemanê we derbas nabit. Ev ji min re dibîn sûret. Ez bi miftî bey re min eleqa xwe danî, me got ka em îmkanek ku ez xwe re xwe mijûl dikim ji sûka ji çarşiya xwe bidim alîkê. Xwedê jê razî bim, miftî bey jî alîkariya me kir, di mizgeftkê de min cih vekir ku hinek feqe em lê bi kom bikin û li wê de jî rûnin û zemanê xwe tê de derbas bikin, zemanê xwe qas zemanê mayî di ilmê de derbas bikin. Xwedê Teala muyesser kir, ev e 5 salê me bûyîn, hêja feqê me hene û elhamdülillah muderisê me jî hene, ev vê wezîfa hene didomînin. Vica di vê navberê de ez betal nemam, min çend tasnîfat li gorî quweta xwe çêkirin. Yek ji wa ewilê Dîwana Mewlana Xalidê Zulcenaheyn ewa ku Farisiye min wergerand hem werger û hem jî bi nazm min wergerand bi qafiye û me çap kir. Halê hazir jî hindik mabin jî di destê me de mewcûd in. Min qesîdeya Birdiye ku Seydayê Mele Mehmûd Bilge beşik jê çêkirîbû, min dest beşa wî neda, min danî serê kitêbê, ew neh bêlimê mayîn, ew neh bêlimê dî bi ser tarza wî dîsa min bi Kurdî bi nazim wergerandiye, piçek şîrove jî min pê vekir. Ew jî niha di destê me de mewcûd e. Dîsa Lücetul Esrara Mewlana Celal Mewlana Abdurrahman Camî 100 beytin, 100 beytên Farisî ne gelek jî xweş e, min ew Lücetul Esrar jî wergerand. Dîsa bi nazim, dîsa hinek şîrove min pê vekir, ew jî li ber destê me mewcûd e. Min ev feraida İmam-ı Nevevî ev qismê minhacê İmam-ı Nevevî alimek layane ye di fiqha. Şafiiya de û muhedis e jî. Mînhaca wî kitêbek herî giring û mezin e di nava medreseyên me de. Ji mînhaca wî qismê feraidê min jê girt. Qismê feraidê cildê Sûsiya min qismê feraidê jê girt. Min vî ez ewilê bi kurdî bi tîpê latînî seb xatirê ehlê mekteba jê îstîfade bikin min xwest ez xwe lê çêkim û bi kurdî jî çêkim. Dibin Seydayê Xanî ma te çima erebî, farisî, tirkî heye te kurdî nivîsiye? Bijim min safî şemirand vexware dirdî manendê durê lîsanê kurdî. Min jî safî şemirand bi awayê kurdî, bi şîweya kurdî, herfê latînî min ev kitêba Îmamê Newewî qismê Feraidê min çêkir û min tebe kir li ber destê me niho jî mewcûd in hezar lib me tebe kir. Seydayên me Hinek îtirazê wa hatin ku eger ev kitaba hinê bi herfê latînî bûya me wê bixwenda, me wê bida û bistanda. Ez rabûm seb xatirê wa min ev kitêb komplê quliband bi tîpê erebî heta ev feraidek ya îcazeya seydayên me yên berê Behsê dikirin hevalên Sêrtê anî got eger tu vê jî pê ve bikî îzah bikî. Ez rabûm me ew jî îzah kir ew jî di nava vî cildî de me cih kir. Yanî feraida newewî û feraida îcazê bi hev re cildkî de bi alîkariya camêrina 1000 lib me ji vê jî çap kirin ew jî qismen me belav kirine û qismen jî hê destê me de mewcûd in. Yanî ji feraida Mînhacê ya Îmamê Newewî di vê di vê mudetê ku em xanenişîn û heta niha de me di du derêxistin çap kirin, yek bi latînî yek bi tîpê erebî. Yanî ev e Ez ser çi vê dibêjim? Ez dibêjim zeman têra mirov dike eger mirov bixebite. Halê hazir dîwanekî ya min jî hazir e li Nûbiharê ye înşallah em li benda çapa wê ne ew jî nêzîk de wê çap bibe. Vêca hevalek min Hêmin Omer ji Erbîlê Ewî xwest ku ez qedemek dî biçim pêş. Got vê xwendina vê kitêbê serê heta binî bixwîne û bide înternetê, bide youtubê bila xelk jê îstîfade bikin. Bi rastî jî min nekariye ez wî hevalî bişkînim ya Allah ya Xweda me dest bi wê kedê jî kir. Vêca ev bernama ku em ser bişixulin 10 deqîqe ne. 10 deqîqe 10 deqîqe. Wîdeoyên me ji 10 deqîqa zêde nakin, wextê 10 deqe çêbû em ê sekinîn. Em ê vê gorê xwe eyar kin înşallah. Ev kitêba ku me dayî çapê li ber destê me 10 deqîqe 10 deqîqe ji serî heta binî Xwedê Teala bike nexsîb ez ê bixwînim, şîrove bikim, tabloa bi şibaka înşallah qeder îmkan bidim fêmkirin. Vêca divê se'dî û divê ked û divê xebata xwe de ez xwe dispêrim Xwedayê Dilovan, Rebbê Dilovan ku alîkariyê bide me û me şermizar neke, îstîfadê bide me jî û bide hevalê me jî. Înşallah ez bawer im ku eger ev vîdeoyên ez bar bikim YouTubeê ji serî heta binî bên guhdarkirin, menfîetek sûdek mezin wê jê bê dîtin û ked û xebat ji me tewfîq ji Rebbê alemê ye û bimînin bi xêr û xweşiyê de.